Sibe li ser keleha Hewlêrê konserteke mezin heye. Mala Zehawî bi serpereştiya hunermendê Kurdê navdar, devşenê navdar Hejar Zehawî ew konserta muzîkê çêdibe. Rûdaw jî sponseriya wê konsertê dike. Ji Rojavayê Kurdistanê hunermendên dengxweş hene. Meselen Hindirîn Roj heye, Perwîn Saleh, Nûrşîn Saleh her du xwişkên hev in. Gelek hunermendê din heye, hene. Sibe 28 me ye, roja pêncşemê saet heftê êvarê konsert dest pê dike. Bêguman xelkê me diçin konsertê ji hemû cihên Kurdistanê kesên ku li vê derê dimînin li ser keleha Hewlêrê êvar xweş e. Bi roj hinekî germ e rast e li êvarê êdî hêdî hêdî li ser kelehê hênikî çêdibe yanî atmosfereke xweş çêdibe. Hejar Zehawî muzîkjenekî profesyonel e bi rastî li ser wê kelehê ji xwe re hesab bikin hema hema bêjin ji hemû cîhanê hunermend anîne wê derê û wan hunermendan konsêrt pêşkêş kirine. Ne tenê hunermendên Kurd, hunermendên Berazîlî jî anîne. Ji Azerbaycanê anîne, ji Ermenistanê anîne, yên Ereb anîne. Ji Ewropa hunermend birine wê derê. Niha hunermendên ku sibe wê beşdarî konsêrtê bibin, wê dî proveyên xwe dikin niha. Ji cihê Proveyan ji ser keleha Hewlêrê peyamnêra Rûdawê Vejîn Mûrad li gel min e. Vejîn tu bi xêr hatî. Cihê te xuya ye xweş e. Dikarî ji min re behs bikî çi amadekarî ji bo sibê tê kirin? Êvar baş Dilbixwîn. Erê rast e cihê min gelek xweş e û em berî vê live jî prova wan hebû û em guhdariya wan muzîkên Kurdiyê cuda cuda dikir û niha jî ew prove berdewam e. Min divê behsa wan bikim û ew proveyê ku çunkî sibahî konsertek ew ê hebe ya Zehawî Music. Grûpek heye, grûpa Şahmaran ku ew ê sibahî beşdar beşdar be digel hunermendên din. Ev grûpê Şahmaran ku ji sê keçan pêk hatiye, du xwişkên xelkê Rojava û keçeke xelkê Rojhilatê. Silav ji we re min ez vê bizanim ku çi amadekariyek hatiye kirin heta niha û ew ê sibahî çi stranek hûn yanî bêjin. Bila stran bimîne veşartî wekî surprise ji bo temaşevanan. Me wekû grûpî Şahmeran ev du meh e temrînê xwe dikin ji ber ku ev konsert ji bo me gelek girîng e. Û stranên ku me wekî mix kirî hem stranên kurmancî klasîkî kurdî li gel stranên soranî klasîk kulturî. Baş e niha ev ji xwişka te ye. Bi hev re çunkî Rojava Rojhilat çawa ew ê kombîn bike çawa pêk vêt yanî? Ew stranên soranî û kurmancî têkel in? Stranên ku rîtma wê li gel rîtma stranên kurmancî soranî li hev tê me wisa mîks kiriye wekî meqam wekî melodî hemû tişt. Û prove heta niha çawa birêve diçe? Gelek baş diçe. Baş e. Em hemû amade ne niha. Amade ne bo sibahî? Erê. Gelek baş e. Li bendê ne. Gelek baş e. Zor spas. Min divêt Kak Zehawî jî werbigirim û wirdekariyan ji wî werbigirim. Kak Zehawî eger tu kerema xwe bê êre. Zor zor spas. Memnûn. Zor spas. Demewêt qise li gel cenabî şit bikim. Bizanim wirdekariyekan çiye sibey çî birêwe çê bîneran debê çawerê çî bikin. سبەینێ دووەم کۆنسێرتی 2025 ی زەهاوی میوزیک هاوسە و بە خۆشحاڵییەوە کۆنسێرتەکە بەڕێوە ئاچێ هەرچەند زۆر بەداخەوە گروپی یەکپار قەرار بوو لە ڕۆژاڤای ئازیزە بەشدار بن بەس موافقەتەکەیان لە کاتی خۆیان نەهات و پێم خۆش بوو کە کۆنسێرتەکە هەر بەڕێوە بچێ گروپی شاماران ئەو سێ کچە جوانە نیو سەعات ڕێپێتوارێکی زۆر جوان و بەرهەمی جوانیان حازر کردووە بەڵام حەزم کرد کە کۆنسێرتەکە هەر لە شوێنی خۆیان بێ فەقەرەی دووەم بە شوێنی گروپی یەکپار خاتوونی دەنگخۆش هندرێن ڕۆژ کە چەند ساڵێکە هندرێن گیان لە باشوورە ژی زۆر ئەکتیڤە چەند کۆنسێرتی پێشتر تەجروبەی ئیشکردنمان هەبووە لەگەڵ یەک پێم خۆش بوو داوەتی کەم لەم کۆنسێرتەیە کە فەقەرەی دوو. جەنابیان بێ وتم دیسان سڵاو و ڕێز بۆ خوشک و برایانی ئازیزم لە گروپی یەکپار خۆزگە لێرە بوونایە بەڵام من بەڵێنتان ئەیەم کە ئینشاڵا لە دەرفەتێکی تر داوەتان هەر داوەتەکە ئەکەرن و هەریەن بۆ باشووری ئازیز وڵاتی خۆتانە و ئینشاڵا ئەو ئازیزانەی کە بلیتیان کڕیوە بەیانی بۆ ئەتوانم بڵێم 75 پرۆسانت مێلۆدی جوانی ناوچەی ڕۆژاڤایە. 25 پرسانتش لە سۆرانی وەکو ڕۆژان گیان کە خەڵقی بەڵێ بۆکانی ڕۆژهەڵاتە و پێشکەشی بینەرانی ئەکەین. زۆر زۆر سپاس دەکەم من دەبێت خاتو هەندرێن شی وەربگرم ئەگەر تو شکەرەمە خۆ بێرە سلااو شتەرە من دەبێ بزانم پرۆڤە هەتا نەها چاوە برێ دچێت و چ هەستێک هەیە و سبەهی ئەوێ کۆنسێرت برێ بچە هەستێ من گەلێک خۆشە لێ من حەز دکرا ئەو گروپی مەی ڕۆژاڤا ژی هاتبایە لێ جارێک دی ئیشەڵا و تێ ئینشاڵا. ئەز گەلێک کێف خۆشم. من دبێ بزانم ئەو سترانێن سوباهی تو ببێژی چ جۆرە سترانەکن چ تایپەکە؟ سترانێ کورمانجی نە هەم یەک هندێک ڕەنگێ ڤێ دەرێنە و هندێ ڕەنگێ ڕۆژاڤانە و هندێک ڕۆژێ ئێ باکورن ئەز بخوا نزانم باخم ئەم مایک تێ جەم مە ئەز ئەز کەهرەبەدم هەیە دەستێ هەر کەسەک وەسایە. خودێ ئەز ولۆ من ناو حەمی دنیایێ دە ئەز ولۆ من. لێ تشتەک هەیە کو بەری لایڤێ من گوهداریە دەنگێ te kir دەنگێ te gelek xweş e wekî her hunermendekê dî ku lêre amade ye. Me divêt eger tu parçek biçûk jî bî bo bîserên Rûdawê tiştekî kurt pêşkêşî Rûdawê bikî û bultena kak Hîvî kak Dilbixwîn û Rojava. Slavê min ji bo wî heye û ez vê stranê diyarî bo çavê kak Dilbixwîn û bo Rodayê û bo çavê te yê. Gelek spas. Tu hatî vê derê û cemaet hatine vê derê û mamoste Zihawî ev kar hemî kiriye dest xweşiyê lê dikim ku ev kare dike û her sal her wext xizmeta hemî çar parçeyê Kurdistanê ye. Di bi hemî welata digerînin jî ez gelek kêfxweş im ku bangî me dike ên wem hatine nav. Ez çi bêjim bo we? Tiştek bêje. Xwezî te gotiba deh strana bêje bes neştexile. Tu wê stranekê bêje. Bû hêvar rol me çû ava lawiko dem her malê bara bûl me tê xunava şirînê dilêm delalê wê bikiril me di bava xwestî me ji bo kurê xalê baz diçim û bişîn silava Nebêje kesê çûme balê. Gelek spas. Ezîzî xizmet dame ser çavê min. Her sax bî û gelek spas. Dil bixwîn sibahî ew ê konserteke gelek mezin birêve biçe û kajêr heft ew ê dest pê bike û her kesek ku yanî amade bibe û bivêt bête vê konsertê ew ê guhdarî bike û gelek stranên kurdiyên cuda cuda û xweş ew ê bihête gotin û em çaverê ne heta sibahî çunkî û niha jî prova her berdewam e û em ê li vir bîn heta demekî din çunkî min gelek divêt stranên wan guhdarî bikim. Gelek spas. Gelekî xweş in. Ew hunermendên ku li cem te ne dengê wan pir xweş in, hundirîn e, rojan e. Nûrşîn e û Perwîn e û dest xweş Vejîn Mûrad ji cihê konserta li ser keleha Hewlêrê.